Zelê Ax heydayê dewranê Li ser serê rojava fermanê. Devamê gazî dikî birayê xwe yê Kurd rabe bira û fermanê de Xwedê zarokê rojava manê berf û baranê hey mala min ê Xwedê ne qêrîne ne hewarê. Ax dayikên Kurda dibe wiha nabe. Ay hey Kurdê xayîn Xwedê wiha nabe. De Xwedê dinya tev xirabe yê. Xwedê çi ca destê Kurda ji hevdu nabe. Ax dewezê rojava ketin bi dewranê. Hey mala min ê Xwedê ser serê rojava bî fermanê. Xwedê Daîşê dizanî Xwedê siro sermaye. Hey mala min ê nîgar Kurda qewimandî fermanê. Dîsa dibêjim silav û rêz bo her çar parçê Kurdistanê û Xwedê Tealê mezin em dayikên aşîtiyê û neyên aşîtiyê hemî dayik. Ez gazî hemî dayika dikim. Bila her kes destê xwe dirêjî biratiyê bikit. Yên ne qewmê Kurd jî. Bila dayîk hemî bêjin em aşîtiyê dixwazî, em biratiyê dixwazî, em wekheviyê dixwazî, Xwedê Tealê mezin vê dinya xweş ke, derê hefs û zîndana veke, yê dûr û yê nêzîkî Xwedê destê we bigihîne êk û di. Em dîsa jî geli memnûnî, geli memnûnî ji birayê xwe miletê Kurdê Êraqê birêz Serok Barzanî Ji vê dê heta wê dê ez bejna xwe li ber wî tawînim. Cara dibe dehwa biratiyê, bêje ferqa pîvaza sor û spî nake, dîsa birayê me yê kurd ser birayê xwe dest hilînin. Ji bo Rojava em çi bikî? Em dûrî destê me ji êk û di nagirin. Me bedel jî daye. An em dîsa ji bedelî re amade ne. Rebbil Alemîne alemê avgê vî agirî de bike Xwedê vê dinyayê xweş bike. Îşala izna Xwedê hegu em dibînîn ji xwe dilê me dişewite ji wa dayîka re, ji wa zaroga re, ji bê îlacî, ji bê dermanî, ji bê xwe ne bê xweyî ne elhemdillah ne bê xweyî ne lê dilê me gel li ser wa dişewitit. Lê îşala izna Xwedê dê êkîtiya gelê Kurd çêbit wê dê çêbijî dê çêbijî yo welêt xweyê û dê serbikevin serkeftin ya gelê Kurd e îşala izna Xwedê. Xwedê îşala izna Xwedê hegî em bi hegî di zemanê xwe de em bibînayek ji xwe dê ev nebiya lê îşala ez emîn im gelê Kurd heçî rojava dîtî wê dizivirin. Dilê wa vê re ye. Wê dizivire bel ema dinya hemiyê yê dikarit wê xwe ker kirî yê nekarit wê dest hilanî. Vêca em hîvî û sed hîvî ji bi tîmî dewletê dinyayê dikî yê bikarit tiştkê ji kurda re bikit bila kurda di bin vê zulma he de nehêlê özellikle gelê kurd. Hegî kurd êk bîne ji xwe tu kesê nedikarî kurda. Lê vêca ma em çi bikî zemanê bab û kala de kurd Xayîn in, yê xayîn xayîn e û yê dikare jî hindik e. Dayîk li hemî tiştî dibêjit. Li xweşiya û nexweşiya dibêjit. Îşila izna Xwedê em yê xweş bi Kobanê bêjî ne yên nexweş. Xwedê Teala mezin hêdî derdê kezebê nîşa kesê nekit.